بله تماشاوان نیجا نها امیجوار بحثا تایبەتمەندیên van balafirên Euro Fighter tu fon bikin ku Tirkiye dixwaze 44 ciwan têxe nava hêza xwe ya asmanî 20 nûne wê ji Brîtanya bikire ewên din destê duwemînin piraniya wan ji welatên kendavê tên. Taybetmendiyên van balafiran çi ne wê sûdeke çawa bikînin hêza asmanî ya Tirkiye. Bawayekî giştî em ê ji dirêjiya wê dest pê bikin. Dirêjiya van balafiran 15 metre û 96 santimin. Paniya vê balafirê 10 metre û 95 santîme. Ango dema balên wê bi giştî vedibin dibe 10 metre û 95 santîm temamê paniya wê. Giraniya vê balafirê çend e? Bi çek û bêçek çi qase giraniya vê balafirê? Ev balafir bêyî kûçekekê rake ango bêyî bombe û roketan 11 ton e bi tena serê xwe bê teqemenî. Bi giştî 16 tonan dikare her carê rake ji bo bombebaranekê herî zêde jî ango maksimum dikare 23 ton û nîvan hilgire ji çek û teqemeniyên cuda. Ev balafir bi yek motorê difire lê bi du motoran jî dikare kar bike du perwaneyên wê yên serekî hene. Yek pîlot dikare vê balafirê birêve bibe ango cihê yek pîlotî têde heye. Kengî firîna yekem pêkaniye vê balafirê di sala 1994 de cara yekemîn ji aliyê kompaniyeke hevbeş ya kompaniyên Ewropî ve di ku jê re dibêjin konsorsiyumekê ve tê çêkirin sê çar welatên Ewropî bi hevbeşî vê balafirê berhem tînin. Ev balafir cara yekem sala 2030 bi awayekî fermî hate bikaranîn û êdî li welatan karîbû dest bi firînê bike. Lezatiya vê balafirê çend e gelo em ê niha behsa wê bikin. Di nava demjimêrekê de Eurofighter dikare 2405 kilometreyan biçe. Dûriya ku ev balafir dikare bi tankêreke benzînê biçe çend e? 2900 kilometreyan ev balafir dikare bi yek tankê biçe pişt re dikare li hewayê benzînê wergire. Çi qasî bilind dikare bifire ev balafira ku Tirkiyê niha 44 ciwan kirîne tevlî hêza xwe ya asmanî kirine. 20,000 metreyan ango 20 kilometreyan dikare derkeve bilindahiya asman. Nirxê her balafireke Eurofighter 80 heta 110 milyon dolarên Amerîkî ye li gorî cureyên wan tê guhertin bêguman gelek cureyên wê hene ji 80 milyonî dest pê dike heta 110 milyonan diçe. Me got bi giştî Tirkiye 44 ji van balafiran wê bikire, 20 ji Brîtanya dikire nûne, 24 jî ji welatên Qeter û Umanê dikire. 12 ji Qeterê, 12 jî ji Umanê dikire. Evana destê duwemînin. Kîjan welat niha van balafiran bikartînin? Brîtanya bikartîne, Almanya bikartîne, Awstrûya bikartîne, İtalya bikartîne, İspanya û gelek welatên din jî daxwaz kirine ku van balafiran bi dest bixin ji wan re têne çêkirin. Para Almanya di çêkirina van balafiran de sedî 33 ye. Bi heman rengî Brîtanya jî sedî 33 şirîkê vê konsorsiyumê ye. İspanya bi sedî 13 pişk
دناوا وان ولاتان ده جی دیگره پشکا ایتالیا ده چیکرنا وان بالفران ده صدی 21 اف بالفر یورو فایتر کوه 20 جوان ترکیه بریتانیای ورگره و 8 میلیارد سترلین انگو پاوند بده بریتانیا سروکوزیر بریتانیا گوت 20,000 درفتین کار لولاتی وی پیدا دبن حتی کو اف 20 بالفر جبوی ترکیه بینه چیکرن انگو 20,000 بریتانی و درفتا کار پیدا بکن جبو کو قاربن ج ترکیه را 20 جوان بالفران آماده بکن کو سال 2030 و را دستی ترکیه بکن